Xewna her keçekê ye ku kerasî bûkaniyê yê spî li xwe bike. Xewna hinekan pêk tê, hinek jî ew xewn di dilê wan de weke hesretekê dimîne. Her kesekî ji we ew keras dîtiye bêguman. Ji ber ku baha ye, gelek kes hene nikarin bikirin. Çi dikin? Diçin kerasî bûkaniyê yê spî kirê dikin, îcar dikin yanî. Ka pirs bikin çima ez behsa kerasî bûkan dikim? Dibe ku hinek ji we meraq bikin. Lê ji ber ku dîzaynerekî Kurdê Rojava heye, xelkê Qamişlo ye, bi dûrûtina kerasên bûkan li Tirkiyê û li Bakurê Kurdistanê gelekî deng daye, meşhûr bûye yanî. Keç bi kerasên ku ew dîzayna wan çêdike derdikevin defîleyên pir mezin jî. Ne tenê ev, wî kerasekî bûkan bi maske yanî bi kemaman dirûtiye û Dîzaynerê yekem e ku wî karî dike. Dîzaynerê Kurd Sebrî Şêxmûs e navê wî, xelkê bajarê Qamişlo ye, li Rojavayê Kurdistanê, li bajarê Îzmirê yê Tirkiyê dimîne. Zîrek e, bi taybetî di warê dîzaynekirina kerasî bûkan de, bûka ku dixwaze cuda be, balê bikişîne, diçe cem Sebrî, kerasê xwe li cem wî amade dike. Sebrî dibêje ew ji 13 saliya xwe ve wî karî dike, Li Lubnanê ew li ser destê dîzaynerekî navdewletî naskirî bi şêweyekî akademîk fêrî wê hunerê bûye, piştre cûye çûye Tirkiyê, niha êdî li Tirkiyê deng daye. Ev kerasê bûkan yê ku hûn dibînin hemû bi maskan hatiye çêkirin, kê çêkiriye? Sebrî çêkiriye. Ev jî defîleyeke ku li Tirkiyê tê pêşkêşkirin. Dîzaynerê Kurd Sebrî Şêxmûs ji Îzmirê mîvanê min e. Sebrî xêr hatî min temaşe kir bravo ji te re te gelekî ciwan çêkiriye. Sebrî hazir e baş. Sebrî xêr hatî dîsa dibêjim dest xweş destê te sabe bravo ji te re. Fikre çawa hate te ku tu bi kemaman bi maskan rabî kerasekî bûkan çêbikî? Êvar baş kek Dilbixwîn spasiya we dikim spasiya qenala Rodaw dikim çi kesê ku dengê me dike spasiya her kesî dikim. Belê dema koronayê bû em li malê rûniştî bûn me şirketa xwe girtibû em li malê rûniştî bûn. Ez û birayê xwe bi hev dûr diştexilîn birayê min jî dîzayner e ew jî li Almanya rûdinê. Spasiya wî dikim ji vir de. Min rûniştin me got ka em çi fikrê çêkin fikra serê min de hebû. Min digot ez ê wilo bikim ez wilo bikim. Fikra kemama hate bîra me. Me got her kes ji kemama aciz bûye dixwaze ji kemama ji ber devê xwe re jî ew bi xwe kemame tiştekî ji bona canê me yê ji bona nexweşiyê got me biparêze. Hate bîra me min got ez ê bi şekilkî din ez bixwazim kemama pêşî alemê kim min fistanek bi maskê çêkir. Belê. Suretê te sekinî nizanim tu bi çi sîstemê beşdar bûye eger hevalê min e li kontrolê eger bikaribin bi rengekî din Zoom be yan jî bi Skype bi rengekî din be zehmet nebe careke din test bikin lê dîmenan bînin ez hinekî li ser dîmenan biaxivim heta ku baş e Sebrî di cem min de suretê te di cem min de nizanim yani internet ne pir xweş e lê Te çend kemame di vî fîstanî de bi kar anîn? Ne belê min nêzîkayî 150 kemame min xiste hundirê vê fistanî de. 150 kemame te hemû yek reng? Çima yek reng e te rengê cuda tê de bi kar neanî? Gelek elwan derketine wê dîzaynerê wê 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 ferqek din bidaya. Min nexwest bera dîzaynerek tenê be û tiştekî xweşik derkeve strasatê ku min xistine nav de min xwest bi şekilkî din derkeve belê. Baş e Sebrî tiştekî din her suretê te dicemide nizanim çi bikim. Lê ne dest bide yanî. Çend saetan yan jî çi qasî bi te re dirêj kir? Şans tine Sebrî. Çi bikim? Bi her hal Sebrî Şêxmûs bû. Dîzaynerê Kurd ji Îzmirê li gel min bû. Şansê min bû, şansê Sebrî bû. Girêdan xerab bû nizanim. Lê careke din tê yan ez biçin cem Sebrî vê carê baş be. Sebrî tu çima şansê kê? Tu însanekî bi şansî yan bê şansî? Ez dibînim ez bêşans im. Na tu bêşans bî tu nabî dîzaynerekî naskirî û tu van karê baş nakî ez dibêjim tu gelekî bişansî. Çend saetan bi te re dirêj kir? Çi qasî bi te re dirêj kir vê projeyê? Bi rastî her cara ku ez li ser disekinîm min dixwest ku ez pêk bînim. Du saet sê saeta ez pê difikirîm min dîsê datinî alîkî. Sê çar meha ez li ser vî fistanî sekinîm hetanî min tiştekî wilo anî. Her min maskê datinî keleka hevdu ferq ferq dida yanî şekilkî din dida min ne xweşik derdiket. Hetanî ku ev dîzayner bi mir derket teqrîben çar meh tewilî. Hinek karê din dam destê me de hebûn. Aha, baş e tiştekî din. Ti keçik hene ku bibêjin yanî keçik mebesta min bûk ku wê bibin bûk wê bizewicin. Hene ku bibêjin vî kerasekî vî rengî ji min re bidirû bi maske? Yani tenê te ji bo defîleyan te ji bo pêşangehan çêkir. Na min ji bona min xwest ji bona maskê ez pêş alemê kim kêfa alemê ji maskê re bê ku bidine ber devê xwe ji bona xwe biparêzin ji koronayê. Nêta min ev bû. Belkî rojek yekî hinek meşhûr bibînin bixwazin li xwe kin dixwazin min ev fistan jî min da hinka li Bexdadê. Aha ev Zibûnekî min li Bexdadê bi xwe re bir. Aha yanî ev fîstanê ku te niha dirûtiye fîstanê bi kemame bi maske zibûnekî te mişteriyekî te bire Bexdadê. Ereb bû Kurd bû? Ereb bû ew diya wî Kurd e bavî Ereb e. Li Bexdêyê yekî ew jî meşhûr e. Bînayak wî heye gelkî meşhûr li wê dekê xwest got bir têxe vitrîna xwe de. Sebrî gelekî spas pir kêfxweş bûm min dixwest te re dirêj bikim lê her Spas. Internet dicemidê her serkeftî bî û kêfxweş bûm ku tu bûyî mîvanê min dîzaynerê Kurd Sebrî Şêxmûs ji Îzmirê. Gelekî spas.